Eskerê wî dişkê, di nava xwe de çûyî ye. Eman bi firoka hicûmî ser çiyayê Kurdistanê dikê, ew dibêjê belkî ez girêla xilas bikim, ti cara jî girêla xilas nabe. Heger girêlak şehîd dikeve bi seda girêla diçê tevlî dibe. Bila bizanibê her şehîdekî dikeve bi hezara navê wî şehîdî berê xwe din serê çiyayê Kurdistanê. Eman li êrîşê wî de desteka xiyanetê. Heger ne arîkarî ba, ev 40 sal e şerê me dike, hicûmî çiya dike, kîmyewî îstimal dike, çekê qedexe, bas heyfa min tê wê heyfê, îro birayê wî yê Kurd diçê arî dijmin dike, rê ji wan re vedike, dibêje herin ser girêla. Ew jî îro me kiriye di sefa wî dijminî de. Îro em çavê dijmin li qedepê jî dinihêrin. Wek çawe Tirk hicûmê dikin, ew jê re rê vedike, ew jî dijmin e keça min. Xiyaneta wan ji dijminayetiyê xirabtir e. Yanî dewleta Tirk beramberî me em dibêjin em dijminê me ye, em şer dikin ji bo welatê xwe, ji bo gelê xwe rizgar bikin. Eman ew jî dijminê me di qarîşê me de ye. Em jê natirsin jî û ti cara jî em pê kêm nabin. Ev 40 sal e lê didê dibêje zê xilas bikin, hingî dibê şoreş bilindtir dibê, xurttir dibê. Îro ordiya jin îro deng daye dinyayê. Li jinê ma bê dijmin ser nakeve. Yanî çiqa qeweta wî, teyarê wî hebin, kîmyewî bireşênê, çi çekê qedexe bike bavêjê me, Xwedê Kurd tune nabin. Bes banga min ji Başûr re heye. Wek dayika du şehîda bi destê xiyanetê çûye. Wek dayika du şehîda bi destê xiyanetê di axa Başûrê Kurdistanê de şehîd ketin, dîsa ez dibêjim, ez sozê didim ku ew destê xwe ji destê dijmin dernin, ez ê xwîna her du şehîdê xwe li wan bibûrim. Ez wek diya du şehîda. Bes me soz li xwe daye. Va şehîdê ku va qehremanê bi destê xiyanetê diçin, heta însanek ji xayîna bimîne em ê li pey wan bin. Em ji xayîna re serê xwe natewênin. Em ê şerê xwe bikin, em ê li ber xwe bidin heta roja serkeftinê. Ti cara jî em nabêjin serkeftin yan serkeftin yan nema. Ne, îro gihaye merhelekî şoreşa me, em dawa serkeftinê dikin. Bes e vêca. Ji xiyanetê re bes e. Di kurê min di destê xiyanetê di axa Başûrê Kurdistanê de bi teyara û bi mayîna di tirmbêlê xwe de şewitîn. Ma çi wijdan û damîrê wa heye? Ma min çi ji wa kiriye? Xwedê heqê min ji wa re nehêlê erdê. Însanekî weke kurê min bi lingekî çûyî tedawiya xwe bike, firokê dijmin ma wextê xayîna ne gotban vet vê tirmbêlê de keça min. Ma dijmin dizanî kurê min di wê tirmbêlê de. Destê wa jî tê de heye. Destê Amerîka tê de heye. Destê Rûsya tê de heye. Destê Almanya tê de heye. Brîtanya tê de heye. Yanî çi dewletê NATO heyî destê wa destê Tirka de ew jî şirîkê vê qetla zarokê me ne. Me sedê cara got em hêvî û ricayê dikin ji Umil Metehîde re, ji dewletê mezin re, ji Hilfê NATO re bila vê sîlahê nedin vî zalimî, bila ser zarokê me de newê. Zarokê me bi reşaşê şer dike. Ma reşaşe wê çi dijin me, me çi teh neheqî ti kesî nekiriye. Em ser axa xwe ne dijmin bela xwe ji me venake. Bes di destê Amerîka û Rûsya û Hilfê NATO tê de. Min wek dayik, dayika du şehîdê ku di Başûr de şehîd ketin û di nav agir de şewitî, dîsa ricakiya me heye. Nehêlin birakujî çêbê, destê xwe ji destê dijmin dernin, ji bo tarîx wan nelet neke. Birakujî bila nebê. Bila destê xwe bidê destê girêla, bila şer. Çima wextê lê teng bû Daîş çû ew çû xwe avête cem hevala ser merşika hevala rûnişt got werin min ve. Qey ew roj bîrê çû e. Ma wextê Kurd hemû bibine yek. Dinya tev werê Kurda nikarê Kurda. Ew dibêje zê wa ji ber hev dernim de pişta hev negirin. Qesra dijmin ev e. Dixwazin me ji hev veqetênin dûr bikin ji bo pişta xwe em hevdû negirin. Ew ji wê yekê divê me ji hevdû bike ji bo wextê em her hemî kurd bibine yek her çar parçe. Bi Xwedê tayarê vê qa dinyayê. Bi Xwedê cêşê vê qa dinyayê bê ser pkk Xwedê nika pkk bişkênê. Ev e ji te re sond dixwim. Her yek ji me bi hezar ye zarokê me. Çiku mekteba serokatiyê de rabûne. Dilekî muxlis, însanê tiştek ji heyata xwe nabin, ille divin ew şehîd bikevin yê li pey wan jiyan bike. Yê li pey wan jiyan bike. Çiku zarokê me wextê berê xwe dan çiyê, xwe û birayê wan kiçik bûn. Me got neçin, got ne em ê herin, Em ê bikin de ji bo sibê ev zarok jiyanekî xweş bibûrênin û me dîrok me nelet neke.